Şîrîn Mislim hevseroka Zanîngeha Kobanê. Helbet nema ku tu behsa em bêjin tecrûbakê dikî di astê Bakur Rojhilatê Sûrî di nav de tecrûbeyên me şexsî tecrûba hevseroketî. Di asta rêveberî de belkî em bêjin di cîhanê giştî de jî tenê hevalên xort rêveber me didît. Li kêlek wê hevalekî jin ya jî li kêlek hevalekî jin hevserokekî xort belkî tecrîbakî pir balkêş bû jî. Ez bêm di asta herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ew gavekî pir em bêjin cî ser bilindî bû. Piştî şoreşa Rojava Em bêjin jinê belkî di hemî qadan de cihê xwe girt. Di qadên siyasî de, di qadên perwerdê de, di asta rêveberiyê de jî em bêjin hevseroketiya sazî û dezgehan jî kir. Em vegerin dîrokê em bêjin belkî me piranê bi xwe wek ez kesayet em bêjim saziyên dewletê ku dema em derbasî dibûn piranî Serok ya jî rêveber ya jî kesên hanî xwedî biryar hevalên xort bûn. Ji ber xwe tim her tim wek zayendî, wek fîzîkî, wek em bê îdeolojiyekî jî ya zihniyetekî hate rûşkandin jin kêm e, ne xwedî biryar e lê zilam ew hêza xwe heye, ew Qudretên xwe yê fîzîkî û cesedî û eqlî jî hene ku bibe xwedî biryar, perspektîvan bide, telîmatan bide, biryara bide, çi di asta mal de be, çi di asta sazî û dezgeh de bin. Lê ew gava ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de em bêjin hat avîtin bi rastî hişt jin jî carek dil xwe vegerê ku karibe rastî rola xwe jî bilîzê. Tiştên hanê em bêjin ku xwe dûrê xistibû ji xwezaya xwe, ji ewa xwe, Ku rastî êdîna xwe wek bindestekê didî ya jî tim yek rêv jê ve nîşan bide, êdîna ew jî ew ewa tarîta ji ber çavan re bû jî bi rastî. Belkî tekoşînekî gerek bû. Hewldanê pir gerek bû ku ew di mabêna xwe û nefsa xwe de, di mabêna xwe û fikrê xwe de xwe qane bike ku dikanê bike, pişt re derdorê qane bike ku ew wek hevserok dikanê wî erkî bike. Bi rastî belkî bû çend sal jî derbas dibin. Bi kêmasiyê wê bi ew ê wê lê jinê dikaribû wê rolê baş bilîzê. Tersî wê ek tesbît bike dikanê erk rake jî. Hevalê zilam li kêlekê be ne li kêlekê be dikanê wê erkê bigire ser milê xwe. Tewazunekê di jiyana xwe de çêbike, di jiyana malbatî de, jiyana rêveberiya sazî ya dezgehekê de. Gavên biçûk hatin avîtin lê encamên mezin hatin dîtin pişt wê. Îro 50% em bêjin ji sazî û dezgehên me hevserokên jin in. Ew ne bi hêsanê hat, ne bi qolayekê hat, ne hema ji valahiyekê jî hat. Lê berdewamiya wê ew keda jinê ku da, îspatkirina jinê û dikanê ku berdewam bike. Belkî pir çar hene destkefî di dest mirov dikevin lê nikanê berdewam bike, nikanê biparêze ji dest jî diçin. Lê hîro berdewamiya îro ku em bêjin hemî saziyên me, hemî desteyên me, hemî em bêjin dezgehên me jin hevseroketî erkê hevseroketî radike wek tecrîbe jî belkî em nebên 90% serkeftî ye lê 60-70% serkeftî ye. Wek tecrîba min e şexsî jî. Ez bi xwe xwendekara zanîngehekê bûm, zanîngehên rejîmê bûn yê dewletê bûn. Rêveberiyên me, mamosteyên me belkî piranî kar û barên hanê me têkiliyê em dikirin piranî xort bûn. Ew hişmendiya xort tim ew nêrîna ku jin wek zayendekî jin biçûk bi rastî tim me ew jiyan dikir. Lê dema ku tu derbasî vê sîstemê dibî, tu bi xwe dikevî bin bar wê tecrîbê dikî, tu helbet te astengî jî têne pêş te. Belkî di derdorê de zimanê te êdî nava dibe, di malbatê de berê pir tişt ne hene, dayika te em bêjin jinên bi emir mezin di malbatê de nikanbûn bigotane belkî ew cireta te nîqaşê, ew cireta te ku tu her biryarê erê nekî, red nekî di vir de wek hest ne ku tu karibû êdîna bersiva xwe jî bidî. Di wir de wek tecrîbakê ji me re çêbû. Bi rastî em bêjin di zanîngehê de jî em jî li gorî wê sîstemê diçin. Sîstema hevseroketî di asta rêveberiya giştî zanîngehê de, di asta fakulte û beşan de. Heta di asta em bêjin mekatibên me îdarî dema ku du karmend bin. Em wî sîstemê rişkan didin. Hevalên jin tim pir bin. Bi rastî wek tecriba min e şexsî ber ku bû sê sal Rêveberiya Zanîngeha Kobanê me ya jî em bên hevseroketê ew bû. Ji destpêkê de heta niha jî li kêlekê min hevalê xort jî hebûn. Di muhîtî me de, di asta muneseqê de, di asta desteyê rêveber de helbet hevalên xort hene. Lê bi rastî tu çiqasî jî bêjî belkî tu niha behsa zanîngehê tê dikî, tu dibê demokratî, asta mêjî vekirî, asta zihniyetêkî em bêjin pêşketî dikî lê ew sedsalên hanê ku me wewqasa berxwedanî kir wek jin îro hîn jî bermayê xwe hene. Hîn jî ew zihniyeta heye. Hîn jî ew nêrîna ku li jin biçûk dibînin, nêrîna esasî ku jinek bibe. Yanî bi rastî ez bêjim dema ez bûme hevseroka Zanîngeha Kobanê got ew ê biçûçikê çi bike zanîngehê re. Bes lê wek jineke ciwan û saziyeke bîna desteya perwerdeyê ya jî yeke bîna em bêjin zanîngehekê di asta xwendina bilind xelata herî bilind di xwendinê de di perwerdeyê de wê çawa birêva bibe, çawa nêrînan bigire, çawa wê mijarên akademîk ji hev de derxêye. Wê helbet piştî du mehan wê paşta vegerê. Nikanê berdewam bike. Hevalên xort berê gîcî girtine, em bêjin tecrûbê xwe çêbûne. Ev ji derve hatî ku yê bi hevseroka zanîngehê bibe ya jî tecrûbekî xwe yê biçûk di zanîngehê de wê çi ji rêveberî zanîngehê re bike. Wê demê tu mabînê xwe û nefsê xwe de tehediyekî dadikevî. Na ez ê kanim rakim. Hevalên min kî ji ba xwe de hobûn. Tecrîbe ye. Wê demê merî me perwerde bibe. Wê merî tecrîba xwe jiyan bike ye, bar bigirê ser milê xwe ye heta ku tu karibî ew bikî. Bi rastî belkî em bêjin ew sê sal in ew tecrîbe bi astengiyê xwe bi ewê xwe lê bi min baş bû. Ji ber ku min hişt ne tenê kesayetekî em bêjin şirîn di zanîngehê de hevserok be. Hewl da di kurda valahiyên di peymangeh û fakulteyê me de hene hevserokê xort hebin kêlek wan hevserokên jin jî em ava bikin. Sîstema xwe hevseroketî di peymangeha û fakulteyê xwe de ava bikin. Ne tenê şeklî em bêjin hejmara ewqas hevserokên me jin hene na. Ew hevserokê jin jî dibin erk hevin. Karê xwe nas bikin. Dikaribin derdora xwe qane bikin ku ew jî dikanin. Hêza wan e îdarî, hêza wan e rêveberî jî heye. Bi rastî wek zanîngeha Kobanê em bêjin di hemû beş û fakulteyên me de sal bi sal ew tecrûba rûdinê û encam jî digire. Yanî îro em bêjin hemî fakulteyên me li kêlek hevserokên xort, hevserokekî jin jî heye. Karbeşiyak heye. Her kesek di milê xwe de xwe karibû îfade bikira, xwe karibû îsbat bikira. Lê barê me jî girantir dibe. Ji derveyî kar û barên îdarî hejmarekî xwendekarên jin, em bê mamosteyên jin, karmendên jin jî hene. Çawa tu karibî wê hêzê, wê perwerdê bi wan jî bidî naskirin. Yanî îro em behsa Zanîngeha Kobanê dikine, 840 xwendekarî me heye, jê teqrîben 700 xwendekar, 710 xwendekar hevalên jin in. Xwendekarên jin in. Wê demê ew erka ji te bara bara li ser te girantir dibe. Wek rêveberiyekî jin çawa tu karî bi xwe va hevalên jin ginî û xwendekarê jin ginî. Em bêjin berxwedanî ya jî destkeftiyên hanê û jin bi dest xistî ya azadiya jin ne ji valahiyekê tê. Em heştê azarê dema ku em bêjin bînin ziman ew roja jinên wê demê ma ew berxwedaniya ji bo çi kirin? Ji bo ku tenê mafê xwe ya jî wekheviyekî em bêjin bi edalet li navber wan û zayenda din de bibe. Îro tu dema ku tu gavekê paşta vegerî wê di hewîdor jî ji te re bi rastî asteng bê ku tu hîn du dê dinê jî paşta vegerî. Lê tu dema tu gavekê pêşta werî tu hêzê didî hezaran jinên xeyrî xwe jî ku ew jî pêşta vegerin. Fe daxwazekî me heye bi rastî em dikaribin ew gavên me avîtî em paşta venegerin. Wek jin di asta rêveberiyê de ew nimûnak e ku îro em hevalên jin ya jî zayenda jin ku karibû ji heştê azarê de. Em bêjin wek mînakekê em bigirin berxwedaniyek da jiyanên xwe jî destan ji bo ku va mafan bikin dest îro me dest bixistiye em karibin hemî jinên di cîhanê de jî dikaribin di wê çarçoveyê de jî bi rastî ku azadiya me berxwedaniyekê dixwaze ew berxwedanî jî ne ji valahiyekê tê. Îro sîstema hevseroketî bû bersivek, belkî bersivekî rast jî ji berxwedaniya jinên hanî berxwedêr, jinên hanî têkoşer, jinên hanî ku di hemû qadên jiyanê de karibûn di asta rêveberiyê de cih xwe bigirin. Em bi hêvî dikin bi rastî kesên hanî ku hîn di wê tarîtiyê de ne, ku hîn xwe bindest dibînin, hîn xwe bêhêz dibînin, ew jî dikaribin gavekî berve azadiya xwe, berve tekoşînekî rast ku karibe wê ji wê tariyê tê derxê.